Ez Ebselam Mihemed Mehdî Mihemed Hesen El Miftî sala 1952 ji dayik bûme 16 12 52 û binemala Miftî Dihokê. Binemala me jî eslen em jî berî pitir ji 200 sala em jî ji ev menteqa Hekariyê dihat menteqa Colemêrgê dihatîn ji Xirwate gundê Xirwate binemala Kerem Axayê Pinya nişîne. Belê û em ê dihatîn du sê merhele heta em Dihokê Akincî bûyn û bapîrê me bila bît bapîrê bapîrê me yê boye miftî li Dihokê û ev mewqeeyê miftî bû binemala me may heta vêga vê navê mala miftî me ye girtî. Ji binemala me jî ku cîlê va 100 salê çûyî ku ez ê hindek ji min ê pîrî dîtîn hindek jî vê dîmayekê bi cihêlî min teb'an bavê xwe nedîtiye rehmetî sala 56ê emrê Xwedê kirî emrê min hingê 3 sal û tiştek bû ez biçûkê xîşk û birayê xwe em neh xîşk û birayî ne. Birayekê min yê Şemiya Master Hakim Ebdullah Muftî, paşî têt Hecî Mihemed, paşî Selah, paşî Mihemed Salih û em çar xwîşkên jî êkî ya wefat kirî ya Şemiya biçûktir û ez ji evê mayî Şemiya biçûktir im. Rastî em wek ji terefê bavê ve ji binemala miftî ne û axlebê me jî em xwarzayê Şêxê Birîfkayê ne. Ew jî camêra me'rûf in û aîleka mezin in. Nisbet binemala me hindîke mamê min e Mehmed Seîd Miftî rehmet lê bid. Ew û gel rehmetî Salih Yûsifî û gel rehmet lê min xalekê min Şêx Cemal birayê dêka min eva müessesêt Hizbahî wa bûn. Belê. Û gelekî dî jî ez yê ku ez nenîasim eva yê mirovê min yê ku ez nîasim eva müessesêt Hizbahî wa bûn û piştî hingê teb'an piştî hatiye guhor demec kirin gel an guhorîn bû Hizba Partiya Demokratî Kurdistan piştî cenabê rehmetî Mala Mistefa ji Rusya zivirî hingê Hizba Part hate danan û êdî demec bû êk bo êk hizb heke xwe yanî em jî binemalekî ne me çuca erkê nîştîmanî ser xwe ser milêt xwe nedana em aîleka kurdperwerîn û welatparêzîn. Wî wextî ez hingê cihêl bûm teb'an ez neyê mes'ûliyata bûm tarîx ya kevn e ya wî wextî bes mamêt min hemî gava ew mezinêt me bûn hizbê de bûn yanî ew mensibêt wergirtînêt xizmeta kirîn texsîr nekirîne û nisbet min jî ez Pa li gor mewalîda xwe sala 70 wextê beyana ya Zey Adarê hatiye dan ez hingê emrê min hêşta timam 18 sal tê nebû. Em pêşmerge hatine bajêrî da û tanzîmat çêbûn û ew êdî em jî Îttîhad Talebet Kurdistan hate damez yanî Dihokê bo tiştekî resmî û ez jî bûme endamê Îttîhad Talebet Kurdistan û wekî dibêjin eynî wextê jî hizbî partî û heta vê gavê jî ez li ser wê xetê. Rastî tiştekê yanî wekî dibêjin subhanallah her însanek dibêjit xwezîkê berê. Yanî vê gavê jî ez dibêjim xwezîkê hingê. Her çende jiyan gelek şêwekê diye hatiye guherîn û şêwekê pêşkeftî û çi ji kesê kêm nîne bes ew jiyana berê gel kêmasiyê wê gel zehmetê wê gel cadê Dihokê hemî herî heta em çûyne medresê û hatîn çipkê herî heta patka me çûn zistana yanî xweşiyek tê de hebû nekhek tê de hebû şirîniyek di jiyanê de hebû hingê rastî. Ji ez wextê emrê min bûye şeş sal birayê min Ebdullah, Hakim Ebdullah ez birime medresê da min daxil ketim. Ba taban ba axleb biçîk yanî hes nakin ji mal derkevin û xayî bin ji mal. Em ê elm tîne hewşan xwe mezin û yariya û gel hevala yê li emrê xwe ez bi zorî birime medresê. Medresa ola ewa li nik digotinê Hedîqa Seyçîçû miqabilî Findeq Lomana berê. Medresa ew teqrîben baştirîn medrese bû li Duhokê hingê û êk duwekê dî yê îptîdaî hebûn û gel mutewasitakê duwa çi dî nebûn û îdadiya Kawe. Hingê îdadiya Duhok bû, thanewiya Duhok. Birayê min ez kirime dît ez gel nayêm yanî ez ê xwe vedikêşim ez kirime milê xwe û min dikire girî bi xwe rat havêt. Bi rê ve bûm hinde piskêt û ew êdî kirîn û piçekê ez rehet bûm ez birime medresê daxil kirêm û ji wextê da min hêlîn min gelek kire girî. Panê mecbûr bûm dan tevêrê û dê çîrîn mamosta bi me re hatin û diley diley min dan û ez rehet kirim û çûm ez sefê wekî mirov xwe wekî xerîb bînitin dê çiya di nav bîsîh teleba de 40 teleba her çende hemî kurê Dihokê bû bes li wî emrî me êko du me hemiya êko du nedît me li medresê em geştine êk. Hevalêt min jî tîngê gel min sefê ve Seydayê Hişyar Nesreddîn, Mihamî Mislih Mihemed Seîd, Reîs Serokê Zankoya Dihokê, Mislih Şêx Ubeydî bû, yanî Serdarê Ebdurehmanî bû. Ev e jî hemî elhemdullah sax in hêşta emir dirêj bin înşallah. Ev e hevalên min bûn û gel gelekê dî jî ev e yê li bîra min. Wekî digotinê Muhtesim, Mistefayê Hakim Mistefa Muxtar ev em sefekê bûn. Mamostayên min bîra min û Seydayê Ebdulezîm têt ekîd min ke nemaye çikû ji mêje ye hingê mezin bû. Daêt bû me çantekê diplomasî wê bû. Daê însanekê yanî rastî bi dîf navê xwe bû. Ew yê ew mamostayê teqrîben bihara pitir yê li hizra me hemiya cîlê hingê. Seyda Ebdilezîm û însanekê ezîm bû rastî. Daê tin wekî dibêjin ismun ela musemma. Da çantê xwe veket Bi em sefa êkê bûn le'bêk tê de bûn. Da bi me înte derê bîra min û ewekê têt wekî qodîkekê bû, da holêke te he da dengek jê ê, da holêke da dengê çêlê jê ê, da holêk vca keyfa me pê dihat û yanî tebel nîşa me dan û tişt wekî dibêjin wesaîl te'lîmî ye bo me şerh dikirin û nîşa me da keyfa me gelek pê dihat û seydayê Seydayekê yê feniyê jî me hebû, gotinê Seydayê ma Seydayê Nisreddîn Xo rehmetî bavê hişyarî ew bi me bi resmî dihat û fezlê wî ser min gelek e çunku islûbê wî yê hingê nîşandanê bo me wextê wextê bo me nuqtate telaşî resm dikir û fewq mistewa nezar, teht mistewa nezar, yemîn mistewa nezar, yesar mistewa nezar vê heta vê gavê jiyana min ya ser wî esasî bi rêve çît. Yanî daîmen ez tiştî bi menzûr, menzûrekê yê hadif berê xwe didemê. Evî tesîreka bi wê wê wî tiştê besîtê hendesî evî tesîreka mezin li jiyana min kir. Û ez bûme resam jî yanî resamekê mewhûd mewhûb bê ewê dî bê ku çime mehedekê an ewê dî lewhe me hebû min çêkirin û bûme yanî ewî ez kirime resam û fennan jî rastî. Qonaxa salê şêsta rastî em ketîne merhelekê de, qonaxekê de ku hingê şoreşa kurdî dest pê kiribû û munafesat û şer û tenaqudat çêbûn li Duhokê û hikmetê hikmetê bala xwe ji me venedikir, pêşmergey jî mecbûr bi xebata xwe biketin. Em di bajêrê Duhokê de di bin îrhabekê de bûyn. Yanî rastî me di wê fetrê de gelek kuştina ser cadê bi çavê xwe dîtî, qutan me dîtî. Heta eşaîra hindek yanî dijî êk bûn hingê meselen da bîn Doskî û Mizîrî û yanî mustemir Duhokê de ev ev heta li medresê hinde ca demanca dane yek û du teleba. Yanî em bin zerfekî de bûn rastiyê nefsiyê gelek barekê nefsiyê giran bû hingê. Bes elhemdullah jî her çende dîsa xelkê Duhokê careka dî Duhok Duhokê bi xelkê xwe ve bajêrekê aram e. Yanî dîsa jî zivre ne wekî dibêjin erdul waqi bi erebî wextê dibêjin. Dîsa jî ê ku du qebîl dikin û bajêrekê gelekê ez keyfa min pê têtin. Bawer ke ev tiştê henê yanî me bo me xerîb bû heta heta beyana yazdehê Adarê. Kes neçiya Newrozê meselen ev tişte nebûn îhtîfalatê di Newrozê. Heke wisa hindeka bi xwe cuda kiriba tenê bes beyana yazdehê Adarê wekî dibêjin mafê me diyar bûn heta radekî û Newroza xwe me dikir û em çûyne şîfka Bacilorê digotinê li wê dirkê ewilî em hemî dihok diqulpî wê dirkê. Li wêrê me Newroza xwe dikir dol û zirnan tîna, bîra min tê Mehmed Arif Cizîrî îna bûne wêrê carekê û piştîngê tewsih bû agir ser çiya hildikirin û taîre dibirin û her çende cewê Duhokê jî piçekê şêlî bû bes ba yanî ew dûkêla xirab bes ba keyfa me her pê dihat gelek. Cihê daxê ye rastî. Hindî ke yanî ya ya mefrûz ew e ku daîmen tişt bo pêşiyê biçît, şol bo pêşiyê biçin, cewde bo pêş pêşiyê biçît yanî bijin quality bo pêşiyê biçîtin. Bes telîm hîngê Hemî dizanin ku tehlîm li Iraqê derece êk bû. Yanî şehada Iraqê heba da ji te Brîtanya, ji te Amerîka çi erdê çoba êk ser heman de dest şolî ketin, çi munaqeşe gel nedikirin. Heta te adil nebû. Vê gavê yê şehada Iraqê hebîtin eslen yê li qayimê di xwe de înayne derê ser qayime sewda in. Yanî heta kurê min li vêrê dadiye xilas kir. Û cinsiyayî Nemsawî em bire Nemsa de da bixwînitin, sehkirine qaîmê de gotî here wezara xariciyê bo me teîdîn. Çûme wezara xaricî listek dane me Iraq û şeş heft dewletê dî wekî Efxanistanê û xeyrê wî yê tê de evel lîsta reş in ku çênabit eslen li wara bixwînin. Yanî mistewa nema, mistewayê xwendinê gelekî hatiye xarê ew jî çimku berê bawer bike ez li sefa siyê Saqit bûm sera bêm tarîxê bû du derece. Salek ji emrê min çû bû du derece. Yanî li vêrê vê gavê sîh bit dê hindekê lê zêde ken da qanûnek jê bigirî da bite 40. Dê ji 40ê pîçekê borî dê tiştekê dî lê zêde be da bite 50 da nacih bîtin bê mistewa. Û em vê gavê dibînîn yanî rastî Telebe yanî heta nivêsîn xet nemaye. Me berê defter kurasa dil xet hebû. Her herfekê da sed car nivêsî paşî du herfa pêk ve paşî kelîma paşî cumla heta xetê te wekî ya eslî ewa serê rêzê nehatba derece te newergir. Dijber hindê tu bînî ev berê hînê me û yê di berî me xetekê hey tu jê têr nabî ji dîtina wî. Bes vê gavê kes nizan binivêsîtin. Yani cihê daxê ye. Ji bil ku mistewayê telîmî teben hingê hêşta em jî nisbet ev ê di berî me em jî ne hindi di pêşkeftin ev ê di berî me kitêbê kitabê twayê îptîdaiyê wek yê senewiyê bûn ya me. Yani bûne îptîdaî xilas kin bûne mielim. Dîsa jî yanî ew astê hingî me lê xwendî îptîdaî û mutewesite rastî astekî gelekê berz bû, ilmekê berfireh hebû û mamosta teben ev medresê ehlî nebûn çunku kêm kesî jî ders digotin kesê ders nedigotin ez bi xwe min çica ders negotine kesê îlla êk meselen Hema êk car biçikê wî çi tê negehî da bi xwe mamostayekî girîtin da ew jî nadir bû yanî ne hemî kes hewceyê mamostayî bûn hewce nabî çimku tu li medresê têrê fêr dibî bes vêrê we nîne vê gavê. Nisbet qunaxa edadiyê. Rastî axleb her ew hevalên me yê dil îbtîdaî li gelek em ê çûn heta wê merheleyê. Hindek piçek ketine berîka min ji ber salekê du ez texîr bûm. Hindekî dîf me re gehiştin. Meselen li çarê edadiyê kurê te Egîd Sedîqî ew ê ew muhafiz li Duhokê ew ez ewsafekê bûn Doktor Ehmed Avdel. Gelek ev her dîsa ev hevalên me yê îbtîdaî ye gelek gel min heta wê safê hatibûn û bi nisbet ilmî zanîna wî wextî rastî manê ya ya bêqusîr bû. Rastiya bêqusîr bû. Yê zîrekê diyar bû û yê têne gehişta bi xwe çi rêka xwe bîn çi te da hêlît an da derecet kêm da xilas bes çi yanî nacihiya bê bê ilim ya bê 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 şiyan nebû wekî vê gavê. Vê gavê xêr sohbet e rastî. Ca nisbet mamostayê me yê gelek tesîr ser me mamostayê bîrkariyê bû Seyda Ebdulezîz Serhan. Ewî rastî hema ewî jiyana min ya piştî hingê wî nexşand. Ez gelekî zîrek bûm bîrkariyê û ew jî mamostayekê bê munafis bû bîrkariyê û ez û ew bûyne heval. Di vê maddê de. Yanî em bûne wekî ez hîngê telebe bûm em wekî zemîla lê hatîn. Yanî hind ewa camêrî îhtîrama min digirt hind heş min dikir. Îca tebe çûme beşê ilmî bûme mamostayê bîrkariyê. Ser xatira wî Medelê min em dewrê êkê pênc kes nacih bûn li Duhokê hemiyê. Ez êk ji wa pênca bûm bes evê dî çûne tib û hendesa ez medelê min 75 bû ez çûme kuliya terbiya terbiyê beşê riya bîrkariyê riyadiyata û min bes ew jî nivêsî. Min got an min ev tişte divêt an min nevêtin min çi nevêt. Yanî bes min bîrkarî piştrast bû jî min 75 dê her yanî qebîl bim. Ji yanî xoştivêt Seydayê Ebdilezîz Serhan de û xizmeta wî bo me kiriye rastî û ji dil û êqîn ders gotîne me. Ew û mamostayê fîzyayê Seyda Welîd êkê goyî bû, Şmîsil hat bû. Ev e rastî mamostayê gelekê hemî jî muxlis bûn camê re. Bû madda xwe, bû êkê digot Yehya Caf bo me dersê Hingê çarê am bo me dersa coğrafiyê û tarîxê jî piçek hebû wetaniyê. Ew bo me pêt hat. Ew jî ji mala Heyalî bû ez dibêm. El Xeşab bêt El Xeşab, Yehya El Xeşab. Ew bo me madê edebî hat. Ew jî camêrî gelek gelekê berketî bû, gelekê muxlis bû, gelek însanekê wî jî yanî tu zanî mamosta çawa min xwe mamostatiye kirî gelek. Ema şexsiyeta mamostayî bes e wextê telebe wî dibînitin wekî dibêjin hub mîl ewel nezre yanî dê an dê hejê ket an hejê naket. Telebe cihêl însanekê hesas e gelek û zî Zî tiştî qebîl ket û an jî qebîl naketin. Yanî ne wekî însanê kê nave cê mezin dê xwe girît ka ev e dê çawa derkevît. Yanî însanê cihêl zîka hestêt wî colin bo îtîcahekî an jî dê veciniqît. Ca ev mamostayên me rastî gelek hêja bûn. Me hebûn teb'en hindekê li hemî wekî hemî erda ne civakî jî ne dibaş ewa ew jî digeheşne heqê xwe. Bes ba umûmen muhîm muxlis bûn bo şola xwe. Ev e geleka muhîm e. Mamostayên me vî wextî cihê daxê ye sebeb ev qeyrane ye, sebeb sistem hatiye guhartin, sebeb ka çi ye, ez bi xwe şexsiyen neyê jê razî me. Bes pa yê gelek tesîr ser me hey, Seyda Ebdilezîz Serhan û Seydayê Welîd û her wisa Seydayê Yehya El-Xeşab. Û me mamostayek hebû digotinê Seydayê Mahir, bi feniyê bo me dihat. Ewî hema kilîlkên Mersemê teslîmî min dikir û çû got tu şîna min dê dersa resmê bêjî. Çunku ez tê de gelek pêşkeftim fenî de. Ema min dersê digotina telebe yê fenî. Nisbet salê heftê destpêka heftê û beyana yazayê adarê. Ez şêm teşbîh kem bi însanekî yê xereqî yê di xendeqî di behrekê de û fuceten hema bi wî tiştek ji esmana bê tu wî hergirî tu ji wê û bete wekî dibêjin ber li eman bete em hemî birsiyê di wê rojê bûn. Em hemî birsiyê di wê rojê bûn, em hemî umêda me çawa vê gavê em hemî birsiyê di dewletbûna Kurdistanê ne. Bawer ke em eynen teqrîben eynî miqarenê ye. Çunku hindî hind me zulm ya dîtî. Salê şêsta de wextê hikmeta Iraqê eskerê wa wa zîla wa debaba cadê Dihokê re çûn pêş çavêd min. Min ê dîtî ez biçîk bûm ez ê sîkê bûm. Zîlek ser biçîkekî re çû bawer bike me jî wî peqî xuh çipkêd me jî wî hatin cilkêd me ketin. Yanî tişt bûn heta heta ji bîra mirovî naçin. Gelek tiştî rastî bi nevê te vê vê çavpêkeftinê de hindî hind ev ê pêşçav vê ca tiştê ne pêşçav ka çi dikin li daîra emnê û xêr erd û ew çi bi serê Kurda tîn ew taben ew xêr hesab e. Bes ev ê pêşçav elenî û çi xwe ne rawistiya jî. Qafîleya çîtin. Yanî ev zulme hemî me dît û ew beyana yazdeh Adarê her çende me yanî me wek Kurd serbexwiyeka mutleq nebû wekî ya vê gavê. Çunku her daîrê di emnê li Duhokê hebûn û her destê hikmetê dirêj bû, her munaweşat çêdibûn û navbeyna me û ew nexweşî çêdibûn. Cihê li Duhokê hindek hebûn pîçekê ev ê wekî dibêjin re'si rumh daçin xwe li emnê den ew da yanî mişkîle her çêdibûn ne ku tu bêjî hema yazayê adarê derket û em hema wekî vê gavê azad ne nexêr wisa jî nebû. Bes keyfa me gelek hat bû wê pîça azadiya bi me çêbû jî. Keyfa me gelek hat, yanî net hate wesifkirin. Me xwe me şnîka hest kir ku em jî em jî hema wekî hem elemekê dijîn û kes neşê çi bêjte me û azadîn. Yanî ew ewil car em wî hestî dibînîn. Zanî çêdibûn şol şolê disa çêdibûn ca telebe gel mamosta lêk diketin bes mirov vêt bucdan jî baxivîtin. Wî wextî yanî medrese medrese bû kesê şole piç nebû. Ê mamosta bû me ji Bîsilt hatin, mamostayê me jî tê de bûn. Ev e ev e nisbet salê di sitînata û heftê heta 74ê hindî beya nazdeh adarê jî yanî çi tiştê wisa cihazê telîmî de li medresê me me nexweşiyê dîtîn bes ne wekî piştî Yanî ne wextê Saddam hatiye ser hikmê û êk car vêca zal bûye ser me, neşiya êdî hema bilivî, neşiyê baxivî, neşiyê di kesê ku di bibînin ew êk car hema tetarufeka zêde bû. Heke hindî wextê Hemed Hesen Bekrî jî ha rêçoyê em diçiyan yanî îhtîmal e îhtîmal e jî ew maba nizanim wez'a holê nehatibaya. Çiku bêjin ew yê xêrê bû ez nizanim. Bes ew jî musebib bûbû beyana yazdeh Adarê. Çawa piştîngê Saddamî ewlada û hat bi cem tund û tîjî îstihmkar îne ke heta medresê xwe de rastî me gelek şiûr ew ê nedikir. Mamosta bi me dihatin bi ez ew jî di hedê xwe de min qanûn hebû seyda qanûn hebû. Mamostakî tehdayî te kiriba da çî dev midîrî şikayetê lê key da neqil ke nemî silve. Yanî wisa bû. Hindî qonaxa zankoyê ye. Yanî me meedelê me 75 bû hingê. Hingê rastî 75 gelek bû çunku 80 çûna tibê. Yanî ferqeka gelek nebû. Çûne hendesê tibê bi 80, 85, 82 meedelê min ê xirab nebû. Belê. Belê belê 80 û 85 çûna tibê. Belê. Îca Em qebîl navê min li Bexda derket. Navê min Bexda derket û em teqrîben sîh telebê Dihokê bûn. Yê Dihokê û Zaxo em sîh sîh û pêncek te hebûn. Em çûne wî qismê daxilî dane me. Qismê daxilî jî endeca Baş bûn, hinde car jî hema bêt wekî dibêjin qeza el hace bûn heta bes cihekî mesela bi xwe bibînîn ne hinde pêşkeftî bûn rastî qae bû de neh dehek tê vebîn heşt tê vebîn henefî ji derve eyb nebî dest av hemî ji derve Bexda jî şevê geleka sar e xaseten zistanê Bexda geleka sar e me yanî hingê Te hin teshîlat nebûn wekî vê gavê. Bes pa dîsa jî ez ke bême canibê ilmî rastî, ilmekî gelekê yê mezbît û berfireh û pêşkeftî bû. Yê nexwandiban a cehnet bû, yê muhmil ba îhtîmal e du sala saqit biba da terd bîtin ji camîeyê. Me heta nîva salê me xwend. Daxilî 74ê bûn heyva sê me îmtîhanê nîva salê jî kirin. Ew bo beyana yazdeh Adarê dîsa mew'idê xwe de dîmahîk pê hat mudda wê. Mane mudda tecrîbî bû çar sal ka dê pêken an ne pêk nekirin. Wê dirkê em hemî ewa zanî kîş kîş Kurdatiyê diket û kîş ne yanî nuqte ketine ser me. Em çekê me xwe tirsiyayin û me got yanî biçîn muşarekê jî şoreşê de bikin. Me sîheka me hêla em hatin. Em hatin çûn me îltîhaq kir. Çûn me îltîhaq kir min jî kitêbê xwe înan pişta xwe vedan û ez jî çûme çûme sersingî da şwêrê çime Qel'edizê. Taban me îmtîhanê nîva salê kirin yê korsê ewilî û em çûn. Hingî li Qel'edizê gotin Kurdistanê yanî şoreşê zankoyeka vekirî bo teleba da wextê we belaş ne zeî nebîtin û bên xwendina xwe berdewam bin. Wila birayê min li wêrê bû mamêt min min jî got min karê xwe kir min got ez ê ram çime Qel'edizê da bi xwe bixwînim. Gotin ma ya dûr e û diçe çi xwe bigire û em ê hatîne vê dirkê û ka dê çi li dinyayê min gotê bi xwe de ez ê çim bi xwe xwînim. Di vê fetrê de 24ê heyva çar 1974ê ew ê dî teyarên Iraqê Qel'edizê qesif kir. Qesif kir û gelek li hema her zanko û bajêr pêk ve qesif kirin gelek hatine kuştin. Ew xewn jî bo me nema teb'en. Me xwendin hêla. Îna li ser singî ez bûme mamosta. Mamostayê bîrkariyê. Çunku ez bi xwe li qismê bîrkariyê bûm. Ez bûme mamosta li senewiya mitewesta Sersingî. Belê. Salekê me li wêrê ders gotin û bo îmtîhana jî em ji ber teyara em çûne çiyayê me îmtîhanê xwe dikirin. Li erdî telebê xwe me dibirine bin darê berrî û ewê dî li wa dirka îmtîhanê xwe me li wêrê dikirin û ew bû cihê daxiye Îtîfaqiya Cezayîrê hat û dîsa xewna me Ew êdî bo ve paş kete ve. Taban milet namirin û xewn jî dê her hebin û hindî xewn hebin înşallah dê em jî her yanî qesta va xewnê xwe keyn em betal nakeyn. Bes ew bo Em hatîne ve teb'en. Qerar da Sedamî gotî her kesek bila biçite cihê xwe. Yê telebe biçite kuliya xwe, yê muwezif biçite daîra xwe û weke enne şey'en lem yekun wekî bi erebî dibêjin heç ku çi nebûyî. Em jî çûne Bexda. Teb'en em hatîn ewê diyê nik Bêsirê Seydayê Ehmed Misîrî babê Nêçîrvanî. Nêçîrvan Ehmedî ew gel me bû ser singî û mezinê me bû yanî wek emren û dihokekê bi emr bû me gotê mam em çi bikeyne ve vê gavê yanî em çîne Îranê çîne dihokê em çi bikeyn vêrê min sibe ceyş ê te hêre. Eh gotî mamo ema da biçîne dihokê ema çil me dikin bila wan me bike em me taqeta vêrê û Îranê Îran ya dîre ji vêrê dîsa jî dê li gelek erda kevîne di kemînê tiwa de îhtîmal e em em ber piya biçîn hema dê çîne dihokê. Xwedê kerî me got em çin ka carê. Wela me goyê xwe dawî em kurdê li sersingî em çend cihêlek û ewê dî em piya xwe ji sersingî heta bêsirê hatîn. Û sîlehê me yêf me. Em hatîn li wêrê zîl bo me hazir kiribûn, zîlêt eskerî, em çûyne tê de û em înayne me eskerî, me eskerê Duhokê. Li wêrê wextê em hatîne xwarê êk duweka jî xwe heba tivengê me hêj tef mebûn heta me eskerî jî. Ca li wê dirkê jî êk duweka hema tivenga xwe dana bin vêra xwe şeqan xwe li wêrê kuştin. Belê. Ew ê dî jî me sîlehê xwe teslîm kir û herêkê jî 50 dînar danê. Herêkê jî 50 dînar danê û samoneka eskeriya req. Çunku me pêdî were me çi nexwarî heta wêrê. Gelek birsî jî bûbûn. Elmuhim yani ev tişta ne hin muhim in ka me xwar, me boçî xwar, me nexwar ba an me sîlehê yani însan wextê ji dikêt xêr hesab e. Wextê dikeviye di mewqifekê wisa de xêr hesab e. Ca em jî hatîne malê xwe paşî ez qerar da got herê biçite cihê xwe em çû ez çûme kuliyê ve çûn berê xwe deynê me îmtîhana kirî bes me netîce newergirtbûn û em çûbûn. Çin sehke me netîca xwe em ê ez ê nacih bûm, em ê hevalên me em hemî nacih bibûn. Em zîrektir bûn ji ereba, telebêt ereba rastî. Û me em berdewam bûn bi xwendina xwe dîsa korsê duê me kir li wê dirkê û em nacih bûn û kuliya xwe me xilas kir. Bes rastî gelek di bin muraqebeka zêde de her çende ewa jî got çênabitin kes teherişî Telebêt kurd bibît û kes yariya pê neket û kes îz'aca we neket bes dîsa jî hinde wekî dibêjin nefsê zeîf hebûn da gelek milaheqa me dikirin û em xaseten Îttîhad Teleba ya Be'thiya Îttîhad Wetenî yan Îttîhada Be'thiya ya Teleba panê ferqa we îttîhadê û hizbê nîne teqrîben tu çê bêjî de ew jî destekê hizbê ye. Ewa gelek em têşandîn. Yanî êşan çi bela xwe ji me venedikirin. Îlle dê biye behsî, îlle wisa û îlle wisa. Geleka bi zehmet e. Çiku gotê babo navê we ka bo min navê hizba xwe bije. Hizbil Be'thil Erebîl Îştîrakî. Ê min gotê ez ne ereb im. Êdî çawa tu hema eybe bû te tu ji min teleb bikî ez bême di hizba te. Ne ez kurd im. Êca hêca bi xwe digirtin û vîla û vîla bi xwe ew ê dîtînan neçû di eqlê min de. Ez jî nebûmê. Wela rojekê spêdê ez ê hatîm dê çime dev Emîrî de bi xwe muwefeqa texfîda teyarê bînim. Li wê dirkê êkê tête berîka min dibêjinê Sebah Rawî. Tête berîka min spêde jî qewî kes li medreseyê ne hema têt û buksekê li difna min detin. Difna min haş xwe nebû nebû yanî ma her kesekê bê tema xafle tiştekî dan te yekî lê dan te. Difna min şikan heta vê gavê jî ya şikestiye rexekî ketî û ev rexeyê girtiye hewa tê ra nayê tu biçît. Û difna min şikand û ez di xwînê wer bûm. Wela min jî ya min hatî min jî dîfaa xwe kir û sidfe ew êdî hat. Emîd Emîdê me seyara xwe de hat di ber me re got ew çi bo çî tu di xwînê wer bû. Min gotê sebahê hatî spêdê min hay jê ne ne ez niyas û ne min çil gel heye buksekê dan te min. Wela em birîne ew êdî xurfa Îtîhadê li wê dirkê gotî Hê ve îna û ho ve biro were pêk bên û silhê bikin û za çem got ez silhê nakim ez ê dawê ser rakim. Wela neqîbekê şurtê Necdê li wêrê ez kêşa me rexekî gotî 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 emê de gulek gotî te ji ti sebar ya dawa te تقيم على واحد الاتحاد دازين عليك هما بصراحة gotî tenazilê bike werin tesalihê bikin heke dê bo te xirabtir lê êtin. Eh. Hema min jî gotim Va darê şikestî ne, destê bin beriye. Taban sebeb çi bû? Sebeb me Newrozek kir li wê. Newroza xwe min kir. Ez bûme yanî min Newroz min îsare kir û ez çûme defa min muwafeqe wergirt û yanî me bê muwafeqe jî nekiriye bes çi ye hindî hin nacih bû telebê di hemî camîa Bexdayê di hemî kuliya li def me li saha kuliya terbiyê xir bûn û me kire yanî bo dehwatekî bi tarîxa Kurda li Bexda çênebûyî. Me dol û zirna îna, me pare kom kir, me pepsî û kêk û ev tiştek kirîn, me tewzî kirin. Ê wa got te ev pare çawa kom kirîne? Yanî we diyar e hîn tenzîm, munezem in, yanî tenzîm kirîne û hemî te we kirî gote min. Îja ez ketimê. Ela kulîn ew fetre jî derbas bû. Ez nacih bûm, got şehadê nadeyne te. Şehade min gotê min gotê bo got tu ne behsî bit biya behsî pay şehade te deyne te got nîne ebed xerîcê terbiyê nîne ne behsî bit eh û fi'len jî yanî wela min gotê min nevê şehade bi xatira we ez hatime Dihokê ez hatime Dihokê paşî bû mektobek hat hingê berît hebû mektobek bû min hat gotî were here Emel Şe'bî li bin Bexdada dê xaniya bo ereba ava kin, mucemea bo eşaîra ava kin. Were hefteyekê here Emel Şe'bî dê ewa te deyne te şehada te. Ez ji rabûm havîn bo jî gelek a nexweş bû. Ez çûme Bexda. Çûme Bexda û li bin Bexda de bîra min nayê bizabit kîş menteqe bû. Ez çûme wêrê hefteyekê min Emel Şe'bî kir û her derket mesûlê îtîhadê ê li wê dirkê mesûlê Emel Şe'bî ye jî. Wela Teyîdek da min got here ber kuliyê da şehada xwe werbigire ma ev e bû.